Înşallah wê gavê herî gavê wan. يا دكتور بدأت كبار ابو عبدو. Çima cara duyem te ez hiştim li wê holê dema tu çû dema tu çû te ez hêlam li wê çolê. Ew zimanê dêy û bava derkevin lê lez û xweş wî bi zarava qeşeng kin bi gotin û peyvanî geş. Mêr û jin desta bi hev din pêş bixin wî beş bi beş. Tiştek bi min re dernakeve. Gava kevîn xaniyên me xemgîn dibe. Wêneya bavê min, nasnameya wî û dengê bêhnvedana wî. Pisîkên hewşê jî pala xwe didin vemirandina min. Zimanê kurdî şêrîn û bedew bi awazên xweş wek bilbil e ew. Zimanê min e pir şêrîn û naz. Min pê hûnandin helbest û awaz. Sivik bi min re tê hûnan ew zû. Min pê neqişand gelek reng û rû. Ronahî di nav helbestê de dijî wek rojê lê nazikbûna heyvê jî tê de heye. Gul nizane cudahî çi ye di navbera wê ku li cem gora bakrewanekî pişkivî. Me wek hevgirtina Rewşenbîr Rojavayê Kurdistanê her rekê destpêka mehê de Bi bernameyeke a rêzeçalakiyên bi boneya Roja Zimanê Kurdî ragihandibû. Me heta niha çar çalakî li dar xistin di vê çarçoveyê de bi vê boneyê heta dawiya mehê berdewam dike. Me di van çalakiyê de me semîner li dar xistin, panel li dar xistin. Şevbihêrkên helbestan, şevbihêrkên çîrokan. Di her çalakiyekê de jî her roj, her car îmzekirina pirtûkeke bi zimanê Kurdî ji weşanên Hererekê hebû. Îşev jî di çarçova wan çalakiya de îşev jî şevbihêrkekê helbestê ye. Helbestvanê me vê carê ji herêma Dêrikê hatine ê bi zimanê Kurdî helbesta bixwînin. Her wiha îmzekirina pirtûkekê jî îşev heye. Vê şevbêrka ser zimanê Kurdî em bîr bînin, em baş e ba bibûrênin bo xatirê zimanê xwe û ez helbestê dinivîsim ser zimanê Kurdî, helbestê min hene ser zimanê Kurdî û em dixwazin ku her kes li zimanê Kurdî bibe xweyî, kesek nebe nabije pişt guhê xwe ji ku zimanê dayika me ye, em mecbûrê wê ne hîfazê ser zimanê xwe bikin û saeta we xweş.